Li Sûriyê bi giştî hem li deverên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û hem jî li deverên di bin kontrola rejîma Esed û opozîsyona Sûriyê roj bi roj hejmara pêketiyan bi vîrusa korona her ku diçe zêdetir dibe. Heta niha hejmara giştî ya pêketiyên korona li seranserî Sûriyê 11,000 kes derbas kiriye. Derbarî dawîn amarên korona li Rojavayê Kurdistanê Desteya Tenduristiyê ya bi Serêveberiya PYD'ê bilindtirîn amara mirinê vîrusa korona tomar dike. Li gorî Desteya Tenduristiyê ya bi Serêveberiya PYD'ê ragihandiye ku di heyama 24 demjimêrên borî de 153 kesên din bi korona ketine, 11 kes baş bûne û 8 kes jî bi vê vîrusê canê xwe ji dest dane. Li gorî Desteya Tenduristiyê ya bi Serêveberiya PYD'ê ragihandiye ku di heyama 24 saetên borî de 153 kesên din bi korona ketine, 11 kes baş bûne, 8 kes jî bi vê vîrusê canê xwe ji dest dane. Haletên jiyan ji dest danê bi vî awayî ne. 5 kes li Hesekê, yek kes li Qamişlo, yek kes li Dêrikê, yek kes li Kampa Holê ne. Desteyê diyar kir jî ku haletên pêketinê wiha ne. 28 kes li Hesekê, 17 li Qamişlo, 27 li Dêrikê, 8 li Girkêlegê, 2 li Rimêlan, 6 li Amûdê, yek kes li Kampa Hol, 20 kes li Kobanê, 15 li Tebga, 14 li Reqa, 11 li Minbic, 4 kes jî li Dêra Zorê ne. Erê li gorî Desteya Tenduristiyê ya bi Serêveberiya PYD'ê eşkere kiriye, bi tomarkirina haletê nû yên tûşbûnê bi korona hejmara giştî ya pêketiyên korona li seranserî Rojavayê Kurdistanê gehiştiye 3251 kesan. Ji wan 646 kes baş bûne, 95 kesan jî canê xwe ji dest dane. Derbarê amar û pêşhatên korona li navçeyên di bin destê rejîma Esed de jî hejmara tûşbûyan 5000 kes derbas kir piştî tomarkirina 46 haletên nû yên tûşbûnê bi korona. Di daxuyaniyekê de Wezareta Tenduristiyê ya rejîma Esed ragihand di heyama 24 saetên borî de 46 kesên din bi korona ketine, sê kesan canê xwe ji dest dane, 31 kes jî bi temamî ji korona baş bûne. Diyar kir, haletên hatine tomarkirin vî awayî ne, 5 li Heleb, 9 li Şamê, 9 li Gundewarê Şamê, 2 li Tirtûs, 13 li Hums, 6 li Der'a, 1 li Lasqiyê, 1 li Quneytra ne. Li gorî daxuyaniya Wezareta Tenduristiya Rejîmê ku bi vî awayî hejmara giştî ya pêketiyên korona li deverên jêr kontrola wê digihêje 5180 kesan. Ji wê jimareyê 1596 kes bi temamî baş bûne, 254 kes jî canê xwe ji dest dane. Derbarê amarên korona û dawîn pêşhatên wê li deverên jêr kontrola opozisyona Sûriyê hejmar roj bi roj ber bi zêdebûnê ve diçe herî dawî pêketina 325 kesên nû bi korona. Di vê derbarê de programa hişyarî û bersivdana nexweşiyan di daxuyaniyeke xwe de ragihand, di hema 24 saetên borî de 325 kesên din bi korona ketine, 93 kes baş bûne. Heman programê eşkere kir ji koma pêketiyan li Efrîn 24, li Babê 26, li Ezazê 17, li Cerablus 15, çar halet li Çiyayê Sem'an û 239 kes li Idlibê ne. Li gorî daxuyaniya programa navhatî ku heta niha hejmara giştî ya pêketiyan li deverên di bin kontrola opozisyona Sûriyê piştî tomarkirina haletên nû digihêje 3190 kesî. Ji wê jimareyê 1371 kes baş bûne û 71 kes jî canê xwe ji dest dane.